پشتی کو خوندکارن قوناغا آماداهیین مینهاجا ریوبریه خوسر ازمونên xwe yên dawiya salê pêşkêşkirin, beriya çend rojan rêveberiyê encamên dawiyên ezmûnan aşkare kirin. Di vê çarçoveyê de bernameya Ronyar a Rojava TV çend xwendekarên amadahiyên serkeftî kirin mêvanê xwe. Yek ji xwendekarên serkeftî ku ew bixwe jî koçbera ji bajarê Serêkaniyê ye, behsa kêfxweşiya serkeftinê û xemgîniya koçberiyê dike. Ez kêfxweş bûm gelekî û pileya yekemîn anî sed sedî. Lê tevî wê kêfxweşiya xwe jî goçima ku ne vê kêfxweşiya ne li bajarê xwe dî. Yani vê yekemîniya min çima ez ne li bajarê xwe bûm, vê kêfxweşiyan bêtir ba. Ji ber ku ana yek li welatê xerîbî belkî ana ştir bêjim û yekemîn anî jî bes ne û asla kêfxweşiya ku min dixwest. Yani kêfxweşiya te ne tamam e? Ne tamam bû. Ne wek yani em bêjin û gorî kêfxweşiya ku min digotine ez ê bibînim. Ji ber ku dema yek dixwîne ku bi ser dikeve em bê asa yekemîn tîne gelekî kêfxweş bê. Ez jî kêfxweş bûm bes kêfxweşiyan kêm bû. Ne wekî hevalî bû. Her wiha xwendekaran kêfxweşiya xwe ya ji bo xwendina bi zimanê dayîkê anîn ziman û gotin. Sedema serkeftina me zimanê dayîkê ye. هێسانتر بوو یعنی ji ber yani zimanê dayika me yani zimanê me yani cibarî û hêsan be ser me bi tevahiya branşan jî ser me hêsan bû bêhtir ji ku em zimanê erebî bixwînim rastî me di sala zimanê erebî xwend we gotû bêjî yani pir zehmet û ji ber yani ne zimanê me ye yani em pir bi hêsanî derbas bû ev we gotû bêjim ihramê xwendinê heyam gihiştin asta bakaloriya ji ber ku bi zimanê me bû. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê 4902 xwendekarên xwendina giştî û serbest ên refa duwazdan, ên beşên wêjeyî, zanistî û pêşeyî, ezmûnên xwe yên navendî û nenavendî pêşkêş kirin. Li gorî desteya perwerde û fêrkirinê, rêjeya serkeftinê ji sedî heftê bû.